Ev rêzlênane li ser emrê cenabê Serok Barzanî bû ku di civîna serkirdatiya partî de cenabê wê emir kir gotî dubare bi carek dîwan hemî endamêt mîhwera û endamêt lijna bilind û hemî berpirsêt bazina û ew aliyet û mîkanîzma bo hilbijartina hatiye çêkirin ku dîsa ve hemiya destxweşî û sipasiya wa bikîn. Bo hindê ku ji bîr nekîn yanî wextê hilbijartina bêne harî me ev bi rêzêt ev rojî li vêrê hatîne rêzlênan ev e hemî ew bûn ew kadinên îdarî û hizbî û leşkerî û endam parleman û endamêt encûmenê di parêzgeha û û hind kesayetiyên civakî ew ku yê ji dervey pirosê hatîn palpiştiya me kirî wekû liq harîkariya me kirî bo helmet û wan bangeşa hilbijartina bo serêxistina vê pirosa hinde giring ji ber hindê hêjayî hindê bûn ku em caba wan virêkîn û bêne vêrê. Bi navê Leqî jî me spasiya we kir û me rêş lê girt û me gotê destxweş bo we, bo wan hewl û mandîbûn û bizav û çalakiyê we yê berdewam. Hêzkirina partî hêzkirina miletê me ye. Mafê miletê me bi hêza partî ye. Spas bo Xwedê û bo hemû biradera ev ê dest dayne êk û çûne ser sindoqê û ev encama înayî. Ev wacibê me ye û ev me pêxweş e ev. Rêznama bo me hat, belê ev erkê me ye, erkê her însanekî, kadirekî dilşoz û biraderekî xebatker. Supasî yekem cenabê Serok Barzanî dekeyn û her du cêgir Serok partîman dekeyn û serkirdê partîman dekeyn û ke li ew rêzgirtine û ew supase bo eme hatiye me supasiyan dekeyn û eme erkê xwe man cêbecêman kirdiye. Supasî cemawrî Kurdistan dekeyn û partî be taybet dekeyn ke twaniyan ew roka partî bibte lîstî yekem ser astî Herêmî Kurdistan û 39 kursî berez bibînt û supasî hemî layên dekeyn û supasî berêz Salih Heyder dekeyn ke ew roka ew destxweşiya û rêzîna li man girtiye.